Hêza Sûriya Demokratîk ji ber operasyona rizgarkirina Reqqayê amadekariya xwe hîn berdewam dike û gorî rêveberên wan ew gelek nêzî sinûrê Reqqayê jî bûne. Her wiha biryara Amerîka ya biçekkirina YPG'ê hîn babetek sereke li aliyê Tirkiye. Wezîrê Derveyê Tirkiye dibêje biçekkirina hêzên YPG'ê gefek gelek mezin e. Ji ber yekbûna Sûriyê, ji ber axa Sûriyê wê gelek metirsî hebe. Ev çêkin didin grûpan teror wê ne bi tenê ji bo Tirkiyê bibe gef, lê ji bo mirovahiyê jî bibe gef. Em balê her dem li ser gefa biçekkirina YPG'ê dikişînin. Tirkiye hewl da ku biryara Amerîka ya çekkirina hêza YPG'ê biguherîne. Ji ber vê yekê çendîn caran heyet vêkirin Washingtonê û her wiha Erdogan jî ji ber vê serdana Washingtonê kir. Lê hîn ti encam ji vê yekê derneketiye. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di civîna xwe ya bi muxtarên Tirkiye re dîsa bal kêşand li ser gefa terorê û behsa planên Tirkiye kir. Şu anda 911 kilometrelik. Di 911 kîlometre çargoşe di sinûrê başûr de me dîwar li ser dirêjayî 650 kîlometre çargoşe ava kir. Li ser tevahiya sinûrê me yê başûr em ê dîwarî ava bikeyn. Bi rêya vî dîwarî em ê rêyê li ber terorîstan bigirîn da ku nekarin çeka bînin aliyê Tirkiyê. Li ser sinûrê Iraqê jî em ê dîwarî ava bikeyn. Her wiha li cihên pêdivî li ser sinûrê Îranê jî em dê dîwarekî ava bikeyn. Tê bawerkirin ku operasyona di nav bajarê Reqqayê de yê demek nêz de dest pê bike û di heman demê de jî ji ber vê operasyonê xelkên wî bajarê hewl didin ku ji vî herêmê cuda bibin. Balyozê Amerîkî yê berê yê Tirkiye dibêje dema şer dirêj dibe jiyanên sivîlên bêguneh pirtir dikeve di xeterê de. Heta DAIŞ li Sûriyê neyê şinavbirin tu aramî li herêmê peyda nabe. Di vî warî de Amerîka bi rastî pêwîstî alîkariya Tirkiyê heye. Ew aliyê Tirkiya piştevaniya wan dike weke Arteşa Azad dijî YPG'ê ye û ev jî dê li şerê li Sûriyê dirêjtir bike. Divê em hemî hêza xwe kom bikîn û dijî DAIŞ'ê şer bikîn. Di navbera Amerîka û Enqerê de du cudahî hene, yek tektîkî ye û yek jî stratejîk e. YPG bi hevalbendên xwe yên Ereb re nêzîkî 50,000 kes in. Tirkiye bi siyasî li dijî operasyona Reqayê ye ji ber beşdarbûna YPG'ê. Amerîka ji Tirkiyê dixwaze bala xwe bide ser têkbirina DAIŞ'ê, çunkî divê pêşî DAIŞ bihêj nav birin. Şerê dirêj û dijwar ya li Sûriye her roj encamên nû tîne holê. Aliyê Tirkiye bi hemû avayî dijî biryara biçekkirina hêza YPG ye. Lê Pentagon YPG dijî DAIŞ'ê hêzekî gelek bandordar dibîne. Aram Acar, Dengê Amerîka.